Hebû tunebû. Li gundekî dûr ê Kurdistanê zarokekî bi navê Azad hebû. Azad dixwest bibe astronot. û wî ji robotan jî gelek hez dikir. Rojekê bavê wî tê odeya wî û jî ra dibêje Kurdê min, eger tu dixwazî bibî astronot, divê tu herî dibistanê, bixwînî û bibî astronot. Hengek tê bikaribî herî fezayê. Başa baba. Ez ê bixwînim, her tiştî hîn bibim astronot û bi robotan re herim fezayê. roj derbas dibin, meh derbas dibin, sal derbas dibin, Azad mezin dibe. Diçe zanîngehê. Zanîngehê diqedîne û êdî dibe astronotek. Diçe li saziya fezaya Kurdistanê dest bi kar dikin. Li wê derê hînî astronotî dibe. Bi salan dixebite. Piştra rêvebirê wî jî ra dibêje Azad. Ti êdî astronotekî başî. Em ê te û çend robotan û kûçikê te Fermo we bişînin Marsê. Elê ez benî, ses çavan. Ez ê herim Marsê, çawana. Çün Marsê divêti medresî Fermo. Baş e, ez herim ji te re. Azad robotên wî û Fermo û difirin. Difirin, diçem digihin Marsê. Li rûyê Marsê, Azad ji robotên xwe re dibêje Ku em herin binêrin, li vê derê çi heye çi nîne. Ka ti candar hene yan nîne. Divê em lêkolînên xwe bikin. robotê ku serê wî kamera ye dîmenan dikişîne. Robotê sor, ew jî wan diparêze. Robotê ku serê wî wek televîzyonê ye jî her tiştî bi zindî, şanî, azad dide. Piştî demekê candarî ne ku rengê wan pembe ne, bi pirçin û zikmezinin rastên. Robotê ku serê wan kamera ye, navê wan dike zikmezin. Zikmezin gelkî şîrîn bûn. Piştî demekê hinek dînasor êrişî wan dikin. Robotên azad û zikmezin hemû xwe diparêzin. Şer dest pê dike. Bombeya davêjin hev gum li hev dixin. Herî dawî dînazor ji wan de tirsin û direvin diçin, vedikişin. Zikmezinek ji Azad re dibêje Azad, ev dînazor ê carek diwerin.
werin êrişî me bikin, îcar ê bi hêjmareke zêdetir werin. Divê em herin gund, li gundê me amadehiya şer bikin. Kanî gundê wel ku ye? Em hest wê terê. Divê em herî gundê vê biparêzin. Hemû li keştiyê swar dibin û bi rê dikevin. Diçin gundê zikmezinan. Gundê zikmezinan gundekî gelekî şîrîn e. Gelek zikmezinê pembetê de hene. Ji xwe re çandinî dikin, rinçberî dikin û debara xwe dikin. Dê azad dibêje, da ku ev aramiya we hebe, divê hûn xwe biparêzin. Divê em amadehiya şer bikin. Zikmezin dibêje em bi tena xwe bi dînazoran nikarin. Divê em bang li candarên dinên Marsê jî bikin. Eger em hemû bibin yek, em ê dînazoran têk bibin. Azad dibêje ti rast dibêjî. Da ku em gundê wê biparêzin, divê em hemû candarên Marsê bikin yek. Lê belê zaropna em hatin dawiya vê beşê. Da ku hûn berdewamiya vê beşê bibînin, Şerê azad û hevalên wî li dijî dînazoran li benda beşa vî bin. Heta wê çaxê ji kerema xwe bibin aboneyeka nava me, lê wî dewr biecibînin û kuwekarî bi der û dora xwe re ji par ve bikin. Vê gavê xatirê we.